Belê temaşevanên hêja em xeberê di derbarê Mescida Aqsayê de berdewam bikin. Bernameyên Qudsê yên Hudaparê jî berdewam dikin. Serokatiya Hudaparê ya Êlihê yanî a Batmanê ji bo zilma Siyonîstan protesto bike pêşengeha resman a bi navê Rengê Qudsê li dar xist. Hemwelatiyan eleqeyeka mezin nîşanê pêşangehê dan. Kerem kin em xebera xwe temaşe bikin. Serokatiya Huda Parê ya Batmanê ji bo Qusê pêşengeha bi navê Rengê Qusê vekir. Xelkê eleqeyeka mezin nîşanê pêşengeha ku li kolana Gulîstana Navendî hat vekirin dan. Di pêşengeha resman de zilma rejîma dagirkera Siyonîstan li dijî gelên bindestên Filîstînê dikin hat nîşandayîn. Karîkaturîstê bernameya Xetmesajên Rojane ku di Rehber TV'yê de tê weşandin Mîkaîl Çîfçî li ser daweta Teşkîlata Huda Parê ya Batmanê beşdarî pêşengeha Rengê Qusê bû. Karîkatorîst Mîkaîl Çîfçî got ku hewceye her kes ji bo Qusê kar û xebatan bikin. Hewceye her kes ji destê wan çi tê bikin. Me jî got ku bila kevirekî me jî li dijî Siyonîstan hebe. Bila darbeyeka me jî hebe. Hinek kes bi şiîrên xwe, hinek kes bi xeber û gotinên xwe, hinek kes bi pereyên xwe û em jî bi resmên xwe destekê didin Filîstînê. Wêneyên ku di pêşengeyê de hatinin kişandin ji bo ku pere bişînin Filîstînê hatin firotin. Gelê Êliheyên ku eleqeyek mezin nîşanê pêşengeha resman dan, tabloyên ku bi gelek qîmet û fiyetên cûr bi cûr dihat firotin kirîn. Seroka Şaxa Pîrekan a Teşkîlata Huda Parê a Batmanê Şukran Ozdemîr jî îfade kir ku xelkê me eleqeyek mezin nîşanê pêşengeha resman dan. Ozdemîrê wiha got, Em hatin vê derê ku em destekê bidin Filîstînê. Xelkê me eleqeyek mezin nîşan dan Xwedayê Teala ji wan razî be. Xelkê Batmanê jî hîs û hîsiyatên xwe parve kirin. Hemwelatiya jî gotin ku em her tim bi xelkê Filîstînê re ne û em ê desteka xwe ji bo wan berdewam bikin. İnsanlık adına utanılması gereken bir.